Lazim e ji orteyê rabe. Meclîsa Sûriya Demokratîk Mesedê ji bo nîqaşkirina pêşhatên dawiyê yên li Sûriyê û avakirina Sûriya nû komxebatek li bajarê Dêrikê li dar xist. Nûnerên saziyên civaka sivîl, partiyên siyasî, rêxistinên jinan, rewşenbîr û kesayetên serbixwe beşdarî komxebatê bûn. Komxebatê bi pirsa rola projeya Rêveberiya Xweser ya di avakirina Sûriya nû de û destwerdanên Tirkiyê yên li nav axa Sûriyê dest pê kir. Wavayê Qesede xwe jê da bikişîne. Mesedê me xwest guhertinê ku di Sûriyê de têne çêkirine ber ve ku de diçine. Pêşeroja Sûriyê wê ber ve ku de biçin. Me xeteriyên ku li vê derê ser herêmê hene çi ne û li ser Sûriyê bi giştî xeteriyên ku hene çi ne û firsetê heyî çi ne. Em ê çawa va xeteriyana kanibin derbas bikine û firsetan çawa em ê bi dest xwe de bînine. İşte me ev xeteriyên ê ku tehdîdê Tirkiyê heye, gerek em vê tehdîdê berteref bikin û dibe ku bi yek helwestî û yek nêrînê em Kurd û hemû pêkhatiyên herêmê ku em kanibin li hember wê bisekinin û hêzên me jî di vî alî de performansekî berxwedanê pir bilind didine pêş e û alî siyasî de jî em dixwazin ku wisa dextekî siyasî jî li ser Tirkiyê bikin ku vî bidin sekinandin. Beşdarên komxebatê tekezî li ser avakirina yekrêziya nav mala kurdî kirin. Ew nîzama berê ya zalim çû. Niha xitweka gelkî baş me re divê û em yekîtiya xwe em kurd tev de bine yek. Çiku wed'ê niha yekîtî ji me re divê û em bi hêvî ne û xitweka gelkî mezin pêş de herê. Çiku ku vî vê wed'î de em xwe isbat nekin wek kurd em isbat nabin. Komxebat bi wergirtina nêrîn û pêşniyarên beşdaran bi dawî bû û piştrastî li ser berdewamkirina diyalogê hate kirin. Ji mêj de va karana têne kirin. Siyasetekî ku em nekevin şer, bes em kanibin xwe biparêzin, Sûriye ber ve.